پرسا ڕۆژە سەبتێ یانی ڕۆژە شەمیە مەتا 12 وێ وەختێ ئیسا ڕۆژە سەبتێ di nav dexxanan de derbas bû û şagirtên wê birçî bûn û dest pê kirin simbilê gelima çîn û xwarin. Lêbelê gava goferesiya ew yek dîtin ji wî re gotin havaya şagirtên te tiştên ku roja sebtêkirina wan necayîz e dikin. Îsa jî ji wan re got ma we nexwendiye got Dawud çi kir? Gava ew yên ku tevî wî birçî bûn çawa ketiye mala Xwedê û nanê aramiyê yên ku xwarina wê ne ji wî re ne jî ji yên ku bi wî re bê lê tenê ji kahînan re cayîz e xwariye. An jî ma we di zagonê de nexwendiye ku kahînan roja sebtê di perestgehê de sebt betal dikin û dîsa jî bêsûcin. Lêbelê ez ji we re dibêjim yê ku perestgehê herî seretetir e li vir e. Lêbelê gava we bizanîbûna mana vê gotinê çi ye ku dibêjê ez dilûvaniyê dixwazim ne ku qurbanê. Wê çaxê we yên bêsûc mehkûm nekirana ji ber ku lawê mirov xudanê roja sebtê jî pirtûka pîroz ên jî. Silav û rêz xweşik û birayên hêja.